Ev hevpeyvîn bi rastî gelekî cuda ye. Cara yekemîn e mîvanê min Salih Muslim e. Ehmed Şer'a amade ye çi bide Kurdan? Sînorê ku em dixwazin ji Rojava feretir e. Xetên sor ji bo we hene li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê? Partiyê me belkî armanca xwe yekemîn ku bi parastinê Kurdistanê ye. Li Tirkiyê tu li gel berpirsên bilind yên dewletê civiyayî. Li gel kê civiyayî? Te ez dixwazim vê meselê bizanim. Em dixwazin ew bira ne ne birayên çûk û mezin be, em dixwazin ew bira ne em wek hev dibin. Kobanê ji bo bavê welat çi ye? Esaleta Kurdî. Esaleta Kurdî? Belê.